Belê ji bo bêhtir rawestandin li ser amadekariyên vê xwepêşandanê ji Dirbêsiyê Ehmed Oso, cîgirê Serokê Xwecihiya Encûmena Niştîmaniya Kurd li Dirbêsiyê wê bi me re bê. Dem baş. Dem baş. Belê mamosta Ehmed amadekariyên we ji bo xwepêşandana Dirbêsiyê ta niha çi ne? Wek ku dizanin Encûmena Niştîmanî biryar stendiye xwepêşandan li hemû deverên Kurdî li Kurdistana Sûrî dijîn kiryarên PYD. Em ê derkevin û yek jê bajarê Dirbêsiyê bi xwe me biryar stendiye sibê saet 12 li cem Encûmena Xwecihî ya bajarê Dirbêsiyê em ê derkevin xwepêşandana xwe dijî van kiryarên PYD wek leşkeriya neçar, wek girtina siyasiyetmedar, wek Ev guhertina demografî a gel li deverên kurdî çêbûne, li miletê me koçber bûne ji ber kiryarên wan. Lê we bang li çi rêxistinan li Rojavayê Kurdistanê kiriye ku bi we re beşdar bibin? Deng nehat min biborî. Belê we bang li çi rêxistinan kiriye, li çi kesayetan kiriye li Rojavayê Kurdistanê ku beşdarî vê xwepêşandanên bibin? Me bang dayî hemû kesên welatparêz, hemû kesên li bajarê Dirbêsiyê û li gundewarê wê ge beşdar bibin, ge em derkevin xwepêşandana xwe. Me ser rûpela encûmana xwecihî vela kiriye û me ji gelek çalakvanan jî gotiye û ji hemû kesê û dost û û ê girêdayînê bi encûmana xwecihî de bajarê Dirbêsiyê gem derkevin bi xwepêşandanê. Belê di derbarê standina ruxsetê ji PYD'ê we çawa kiriye we ruxset standiye ji ber ku ew xwepêşandanên berî nihayê ku enekesê li dar xistîn tûşî êrîşan ji aliyê PYD'ê hatin yan jî alîgirên wan ku ew ne berpirs e di ber ewlehiya va xwepêşandanan de. Em tu ruxseta ji PYD'ê nastînin. PYD weke partiyekê xwe kiriye desthelatek li ser erdê di riya asayîşê xwe re û di riya hevalbendê xwe de. Em Encûmena Niştimanî Kurdî em dijî rejîma Be's û dijî Beşar El Esed û em di şoreşê de ne heta riya îro. Ev du sal e em derdiketin xwepêşandanan PYD tune bû, kes tune bûn. Encûmena Niştimanî Kurdî derdiket Bi hemû hêz û û hevalbendê xwe û xortê xwe. Ana îro dewan kiriye desthilat û ji xwe re karekî xwe dikin îşê me bi wan tune ye. Belê Ehmed Oso cîgirê serokê xwecihî ya Encûmena Dirbêsiyê Tirmere bû, gelek spas.